Careke dî berê me bi Anatoliya Navîn dikeve. Em dibin mêvanê gundê Sindiran û şahidê davetên Kurdên Şêxbizeynî ku ev beşa reseniya Kurdan piştî bi sedan salên sirgunî hê jî li ser devsên bab û bapîran dijîn. Li Anatoliya Navîn di nav Kurdan de davat li mala zava bi amadekirina xwarinê dest pê dike. Xwarinên taybet yên davatan jî sawar, qeylê û aşbeşîr e. Me daweta me yê en ço e, gûşt dikerîn, bilxur dikerîn, gûştê xwe mane yê canigeli xwe mane, daneyel kêr dihelnîn, daneyeli 500 kîlo, 600 kîlo kêr dihelnîn. Diya taxiye nane man dinîn. Parvekirin û alîkarîkirin taybetiyeke miletê Kurd e ku Kurd di şînî û taliyan de êş û xeman li Anatoliya Navîn di vê dewatê de jî roja şahî û xweşiyê dar û derametê xwe parve dikin û barê davetê nahêlin li ser milê zava. Pêştir kevneşopî û adet bi rêk û pêktir bûne û li cihê zêr û pareyan jî belxumî bûne xelat. Li ber derê mala bavê bûkê piyekê sivik yê govendê tê gêran. Ev jî adetekî kurdên Anatolyayê ye yan na dibêjin dayika bûkê keça xwe nade. Qewm kesim giya tega sûremo şêna 30 roja sûremo dikarîn bî zerar û ziyan. Me xwe nayeke başî xisman baş e. Xwim jî baş im bedewim qomşiya li rihê anarê me sûrekî ra min hat dikin. Ra min hat dikinê. Piştî govendê bûk dûrî çavê kamereyan diçe cihê xeml û civankariyê. Em jî tevî mêvanan careke din vedigerin ber derê mala zava. Xort di gera govendê de ne û pîremêr û pîrejin jî xozî û axîna bo davetên berê dikêşin. Bajê sîrge leço nebî wekî yane eço ve dingil ve ve saz û ve hînîş nebî. Ve jê ve devî ve tûyrige bî ke ve biye sor dikirdin ve biye ke sor dikirdin erebegel xoş dikirdin bergel dixistin dê. Ve biye sor dikirdin de gi di dêyo çerxê dikidin û rawirdin. Di şahî û davetên Kurdan de gêrana govendê kevneşopiyeke qedîm e. Li Anatoliya Navî jî Kurd her wekû Kurdistanê bi heman stran û bi heman şêveyî di davetên xwe de govendê digerin. Roj li Anatolyayê ji bo Kurdan careke din diçe ava. Şev hewa hênik dibe û civan hemû hinirên xwe dirêjine meydanê. Bûk jî êdî li mala xwe ya nû ye. Lê hem bûk hem jî zava şermîn in û naxwazin zêde qise bikin. Hey mirov sîran mane, xweş e, êşê dêsem mane, leylim mane. Darısı Türk bekarlara o xweşî. Bugün benim düğünüm. Ji bo min îro rojeke xweş bû, hemû hevalê min hatin. Daweta min qerebalix bû. Davetên Anatolya bi hemû taybetiyên xwe weke davetên Kurdistanê ne. Tenê li hindek deverên Kurdistanê next anku qelen nemaye, lê li Anatolya her civanek neçar e ku next bide. Qelen ji deh hezaran dest pê dike heta sed hezaran jî diçe. Ê birangê bîçeka me lêve xêr bû, Xweda maneta Xweda bû. Xweda wer dê xintiye li wer di qewme û kasê bû. Dê te dê tu tûrine bironge me wayse li birongin birongê gewro. Xweda yardımcî ûmmetê Mihemed gî bû. Heqe istediği gibi sürê xwêrekî ve soz ve zurne ve tef süre man baş e. Nane man dixwarîn. Geleneksele man aşo e. Yani doğuya keçe hadê îreş yadê. Iraq de ne varsa lîreş yeva. İme aşiretin, Kirmancîn dilimizi inkar etmiyoruz. Evet bizim dilimiz inkar eden varsa dilinden gavur olsun. Me Kirmancı. Kirmancı aman inkar nekeri. Li gorî rîvayetekê 300, li gorî rîvayeteke din 500 sal e ku Kurd ji Kurdistanê hatine sirgûnkirin û li deşta Qonyayê hatine bicihkirin. Lê tevî ev hin salan jî sazbendên Kurdên Anatoliya dibêjin, Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e. Şewketekî, Rûdaw, Anatoliya Navîn.